Hûn çawa ne? Hêvî me ku hûn hemû baş bin. Em gihan wana çarem beşê pişaftî, wana dawiye di beşê pişaftî de ye. Wana me îro li ser xwe ye. Xwe ew xweya ku em di mala me de heye, di her cihî de heye. Her malek ez bawerim ku bê xwe tune em giş xwe nas dikin. Xwe yek ji heyberên ê herî girîng ne tenê di jiyana me de ye. Yanî ne tenê em sûdê jê digirin yan jî em pê pêwîstiya me gelekî pê heye. Lê belê di pêwîstiya wê pêwîstiya şînatî û lawiran jî pê heye. Pênasekê wek ku em ji xwe re deynin em ê bê çi yek ji heyberên herî girîng e di jiyana me de, di jiyana lawir û şînatiya de jî. Pênasayên binivîsênin. Pênasa wek em pênasê ji xwe re me got deyn me got çi yek ji heyberên herî girîng Ne tenê di jiyana me de lê belê di jiyana girîngiya em bêjin girîngiya wê di cem şînatî gawran jî heye. Pênasa xwe me got yek ji heyberên herî girîng ne tenê di jiyana mirovan de lê belê cihekî girîng di jiyana şînatî û lawiran de jî digire. Em dîsa pênasayê dubare kin, me got yek ji heyberên herî girîng ne tenê di jiyana me de lê belê girîngiya wê di jiyana Şînatî û lawiran de jî heye. Pênasayê dîsa em dubare bikin, me got çiya? Yek ji heyberên herî girîng ne tenê di jiyana me de, yanî ne tenê cem mirovan, lê belê cihekî girîng cem şînatî û lawiran de jî heye. Ev ya pênasa xwe ye. Em werin taybetiyekê ji taybetiyê xwe ye, dibê çi? Dibê xwe yekbûyî yek e, dibe ku xwezayî be û dibe ku çêkerî be. Yanî xwezayî jî tê bidestxistin û çêkerî jî tê bidestxistin. Xwezayî di ku derê de tê em bibînin? Di ava deryayan de. Di deryayan de ew ava deryayan ku em bênin malê û em têxin em bêjin behrglasekê yan tiştekî de û em bihêrin li ber em bêjin şewqa rokê em ê bibînin ew avayê bi demê re tê em bêjin hilbûn tê de çêdibe û xwê li binya wê tê bidestxistin. A çê em bêjin a çêkerî çawa tê çêkirin dibê di laboratoran de tê bidestxistin. Laborator çi ne? Ew cihê taybet ji bo çêkirina heyberên kîmyayî ye. Laborator çi ye? Ew cihê taybet ji bo çêkirina heyberên kîmyayî ye. Me got laborator çi ye? Laborator ew cihê taybet ji bo çi? Ji bo çêkirina heyberê kîmyayî. Laborator weke pênasekê jê re ew cihê taybet ji bo çêkirina heyberên kîmyayî tê çêkirin. Em werin taybetiyên xwê. Gelo xwê çawa ye? Yek ji taybetiyên xwê dibê xwê di avê de dipişive. Ya diduwa dibê pişaftiyên xwê elektrîkê vediguhêze. Ka em werin çalakiya xwe li ser pişaftina xwê di nava avê de diyar bikin. Me ana pişaftina xwê di nava avê de çêbikin. Me got yek ji taybetiyên xwê em bêjin xwê di nava avê de dipişive. Xwê em xistiya vê nav vê avê de. Li gorî tê xuyakirin ku xwê di nava avê de tam tê pişfandin. Li vir ev pişaftineke çi ye? Pişaftineke hemojen e. Pişaftinê hemojen wek ku me berê jî biriya ew pişaftinê ku tam têne pişfandin. Ev ya çalakiya me li ser pişaftina xwê di nava avê de. Me dît ku xwê tam hate bişaftin nava avê de. Encama me girt xwê nava avê de tê bişifandin. Li vê derê divê pişaftinên xwê li ser du beşa têne çêkirin. Pişaftinên tam dibişivin û pişaftinên kêm dibişivin. Pişaftinên tam dibişivin ew pişaftinên ê hemojen in. Yanî em bêjin tam hate pişaftin, mînak li ser wê me got xwê di nava avê de. Em werin a din dibê pişaftinên kêm dibişivin. Pişaftinên kêm difijin li vir vê dîsa min av aniye û em ê kilspî Kilspî ew jî ji xwe xwê tê de tê çêkirin. Em ê vê kilspiyê bixin nava avê de. Binêrin cema Kilspî tê bişaftin lê ema bi awayekî gelekî kêm hate bişaftin. Ev jêr tê gotin bişaftiyên kêm têne bişifandin. Yanî ne bişaftiyeke hemojen e ema heterojen e. A hemojen ewa ku tam tê bişifandin ema heterojen kêm tê bişifandin. Mînak li ser a tam hate bişifandin me got xwê di nava avê de. A kêm tê bişaftin a kilspî ye. Kilspî kêm hate bişaftin di nava avê de. Xwendekarê me yî hêja me her du çalakiyê xwe me bi kar anîn. Çalakiya me me got li ser bişaftinên ê xwê bû, me got ê tam dibişivin û ê kêm dibişivin. Me her du çalakî li ser wê diyar kirin. Em ê ana werin çalakî em bêjin taybetiya sêyem ji taybetiyên xwê. Taybetiya sêyem dibê çi? Dibê bişaftiyên xwê em bêjin elektrîkê dîsa vediguhêze. Ev çalakî ser wan niha me di asîd de bir me got şaftiyên asîd elektrîkê vediguhêza, me got çalakiyên baz elektrîkê vediguhêza, me ana werin çalakî bêjin şaftiyên xwê ew jî eynê asîd û baza ew jî elektrîkê vediguhêzin. Li vir çalakiya me çi ye? Dibêjin dîsa em ê behrglas bînin, dîsa betariya, mifta, kabloya girêdanê û glob. Ev me got dîsa me got çalakî ne niha me beriyan ha biriya. Em ê werin behriglasa xwe heyanê vî bi pişaftiya xwe dagirin. Pişaftiya xwe ji xwe çi ye? Av û xwe ye. Em ê werin ji cemsera pozîtîv a betariyê me dîsa kabloyeke girêdanê bigihînin miftê. Û em ê ji miftê bigihînin çi şivika sifir. Em ê ji cemsera negetîv a betariyê em ê xeteke kabloya girêdanê bigihînin glopê û ji glopê em ê bigihînin şivika sifir. Em ê her du şivkê xwe bi baldarî bixin nava ava xwê de da ku yanî negihêjin hev, dûrî hev bin û em ê mifta xwe bigirin. Dema ku me mifta xwe girt rewşa glopê çawa dibe em ê bibînin ku ev glopa haca me pê dikeve. Em digihine encamekê çi ku pişaftiyên xwe ew jî elektrîkê vediguhêze. Li vir cem me çend taybetiyên xwe çêbûn, du taybetiyê wê çêbûn. Me got xwe di nava avê de tê pişaftin, a diduwa xwe elektrîkê vediguhêze. Me got çend taybetiyê wê hene, didona xwe elektrîkê vediguhêze û xwe di nava avê de dibişive. Me li vir taybetiyên xwê bi dawî kirin. Me ana werin xwê û destxistina destxistina wê nake. Xwê çawa tê bi destxistin? Cem me ana me di reaksiyonan çê bikin, me beriyan ha jî birina û xwê hatiye bi destxistin. A yekem dibê çi? Dibê asîd û baz dema ku reaksiyon navbera wê de çê bibê me dî jî û me bi kar anî. Asîd û baz çi hate bi destxistin cem me? Kî tê bîra wî nake asîd û baz wexta me Reaksiyona berayê de çêkir çi çêbû? Xwê û av hate bidestxistin. Ya din jî me di wana baz de bir, me got asîd û kanza dema ku em wana tevlî hevdû bikin reaksiyon navbera we de çêdibe çi çêdibe? Xwê û çi gaz hate bidestxistin. Li vir me got encama va reaksiyonan de wê xwê were bidestxistin. A yekem dibê çi? Xwê Bibûrînin. Asîd û baz. Asîd û baz. Çi tê destxistin? Xwê û av. Li vê derê me nas kir ku xwê em karibin peyda bikin çawa diriya Asîd û baz re ku em reaksiyonan navbera we de çêbikin, em ê xwê bi dest bixin. Ya di duwa em bêjin asîd û kanza. Asîd û kanza. Çi ceme çêbû? Me duwana asîd dibir. Xwê û çi? Û gaz. Ev her du çalakiyên me me beriyan ha birina, me dît ku di encama wê de xwê hate bidestxistin. Ya yekem me got çi? Asît û baz çi çêdibe? Xwê û av, asît û kanza, xwê û gaz tê bidestxistin. Di her du reaksiyonan de xwê hate peydakirin. Em ana em gihan me got xwê û bidestxistina wê me diyar kir. Me ana werin em bêjin bikaranîna xwê di jiyana me de. Bikaranîna xwê di jiyana me de sê bikaranînê wê hatine diyarkirin. A yekem dibê di çêkirina semadê de. Semad çi ye? Ewa ku ji bo erdê xurt dike. A duyem me got çi ye? Dibêje di çêkirina kil spî de yanî ev ê ku li dibistana dihatine bikaranîn ev ê ya kil spî ye. Çêkirina xwê tê de hatiye çêkirin em bêjin hatiye karanîn. A sêyem dibêje ji bo çêkirina dermanên nexweşan. Yanî xwê dermanan de jî heye ê ku ji bo nexweşa ku em bikar tînin gelek derman hene xwê jî tê de hatiye çêkirin. Li vir me got karanîna xwê çend bûn? Sê bûn a yekem me got çi ya? Ji bo çêkirina semadê ya. A duyem ji bo çêkirina kilspî ê ku li dibistana tê bikaranîn. A sêyem dibê ji bo çêkirina dermanan. Yanî di dermanan de jî xwê heye. Ev ya di jiyana me de bikaranînê wê. Gelo rola xwe ji bo me mirovan sûda wê heye? Belê, gelek sûdê wê hene. A yekem dibêje rola wê ji bo çêkirina xwînê. Ji bo çi? Ji bo çêkirina xwînê yanî xwê çi dike dihêlê ku em bêjin xwîna me werê çêkirin yanî alîkar e ji bo çêkirina xwînê. A duyem divê çi ye? Dibê ji bo ketiye yanî çêkirina diranan de û masûlkeyan de û em bêjin hestiyê me de xwê roleke gelekî girîng girtiye ji bo çêkirina van de. Yani di laşê me de jî ew bi xwe van di van em bêjin ev ana ev heyberê ku me gotin di alîkar bû di çêkirina wa de. Li vir em ê dîsa her du lorê xwe me gomê dubare kin. A yekem çi ye? Em bêjin ji bo çêkirina xwînê ye. A duyem di çêkirina diran, masûlkeyan de û çi hestiyan de hatiye çêkirin. Ev ya rola wê bû. Wekî din dibêjin, em bêjin weke agahiyeke niha, dibêjin hûn dizanin dema ku mirovek xwîna wî winda bibe, wê çawa gotî jê re alîkar bin ji bo ku dîsa xwîna ênakê were bidestxistin, pişaftiya bi xwê jê re dideynin. Ew pişaftiya xwê, eyonên xwê çi dike dûr de? Tîmarê vediguhêzê şaneyan. Yanî alîkariyê dike ji bo wan ew eyonên xwê wê tîmarê zûtir digihênê şaneyan. Li vir şagirtê me hêja em gihan dawiya wana xwe. Wana me çi bû ser? Em bêjin em lêvegereke me got pênasa xwê me bir, yek ji heyberên herî girîng ne tenê di jiyana mirovan de, di jiyana şînatî û lawiran de me taybetiyên xwê me birin. Li vir me got taybetiyê wê di avê de dibişive û taybetiya duyem şaftiyên xwê elektrîkê vediguhêze. Xwê û destxistina xê jî me xwê me bir, me got çawa asîd û baz xwê û av hate çêkirin, asîd û kanza ew ê jî xwê û gaz ji me re peyda kir. Dîsa me di jiyana me de me got bikaranîna wêna çêkirina semadê de, di çêkirina dermanê nexweşan de û di çêkirina kilsipiyan de. Ya dî me got rola wê ji bo mirovan çi ye? Çêkirina xwînê û çêkirina diran û hestî û masûlkeyan de jî hatiye çêkirin. Dûre me got mirovên ku xwîna wî nakê kêm dibe yan jî winda dibe jêr pişaftiya bi xwe diyar dikin. Li vir em gihan dawiya pirtûka xwe bi hêviya serkeftinê ji hemû şagirta re ez dixwazim.